Min dixwest ku tu hebî. Wê êvarê giriyê min wekî kêrê bû. Kenê ku bi kerba ji ser rûyê min ketibû, min ew birabû û ez hatibûm ser meytê te, li ser dûtikan rûniştibûm. Me'tir lê ji aliyekî jî gelekî bextewar. Niyeteke xirab e, ez dizanim, lê ez çi dera wan bikim? Min dixwest ku tu bimirî. Ji ber ku ji ber ku vê dawî êdî min te derdixist pê quzelqurta heyatê, çiqasî zora te diçû. Tu nê evê jehrê bûyî, yanî yanî tu nê evê dinyayê gewrik bûyî û tu nê evê birkê bûyî jî. Ji lewre her sibe wek deq min xwe dida binda mizgîniya mirina te. Axir tu mirî, tu hîç nedigiriyayî, wê çaxê na lê anha ez tê dibêjim. Ji ber ku dinya ji hêrsa te yê herî girs, avê û gulovera va bûbû. Tu ji ku hatibûyî, tu ji ku vefiyabûyî û bê henek ev te çawa xwe wiha çêkiribû? Tu çi bûyî? Wê çaxê niha lê aniha ez baş dizanim. Gava ku dengbêjekî ji bo dengê xwe li kilama xwe berda, kuxiya bû. Tu ji wê kuxikê zabûyî, tu kuxik bûyî yanî. Û li gel ku rojek berî rojekê min dixwest ew kuxik bibe ser cihê aniha ez bi û tu pir berî min kuxikê. Tu wek wî mêrikî ku berbangê li perava behrê berî derketina rojê. Ji bo nemirina stêrkên behrê stêrk divirvirandin behrê. Lê ferqa te wî mêrkê jî ji dêvla stêrkên behrê te peyvên kurdîtî divirvirandin behrê. Tu çiqas xweşik bûyî. Anha tê bîra min. Ew peyvên ku te ji mirinê xilas kirine ez dixwazim bikim bariyek û beran direvim. Ez bi qurbana peyvê te bim. Ez bi heyrana meytê te bim. Peyvên te jî bi qurbana te bim. Jiyanê tu heq nekim. Min jî û te jî min xweş zanî. Min xwe ji bo mirina te ke û tu jî. Ez bin. Guh nede bi Xwedê nehêje tu tişt. Axir tu mirî. Lê min dixwest ku tu hebî û wekî ku straneke bê heq dibe ser ziman. Ji nişkê ve tu dîsa bijî wî dengê xwe yê ketî ji jina 100 salê her tişt re sixêfandin tê ziman. Avo, gava tu tê bîra min, hundirê min kul dibe. Gava navê te tê ser zimanê min, zimanê min kul dibe. Gava êşa te tê bîra min, rêwiya min a zêde ji zora min derdibe. Min şehis kir nizbên pê ji her kesî bêhtir min bêrî kirin xwe. Axir tu mirî. Lê min dixwest ku tu hebî û ji bo me hemû mirina ji me gişan xweşî te. Ji zayîna te heta mirina te tu çibû ku derê dilopên xwînê li dû te nû tê. Wê êvarê dilopên herî teze ez ber wî girî yê ku dişibiya girê Golgotayê vekirim. Xwe ji ser girî xuya kirim û berê min da çemê Mirganê. Li qiraxa çem min rûyê xwe xist nav kefên destê xwe û bê hembêz ez giriyam. Wekî kûçikekî ku zivistanê li çolê bizûre bi şewat ez ûriyam. Wekî seriyekî ku ji laşê xwe jê bûbe û bi çavên xwe yên ber dirêj dirêj li gewdeyê xwe bide. Ez ji laşê xwe dikevim. Ez êşiyam, êşiyam, êşiyam. Piştî te wekî ku mirovekî zinê piya xwe re kiribe ez li qelîştekê erdê re geriyam. Wekî ku qastekî xayîntî li wehya xwe kiribe. Ez civakê terqîm. Ez naliyam, naliyam, naliyam. Xwedê tu xwarî biharî. Ez mam li şûna wara beredayî û hinavwerşiyayî. Axir tu mirî. Ya ma ne mirin bûya tu nabêjî kê û çi dikar ku te hilgirt. Gava tê bîra min dilê min ji kerba dinepixe, dinepixe û kêrekê bênamûs jî tinê ku tê dirabû. Bi namûs û bi şeref min dixwest ku tu hebî û bi her du tiliyên xwe her du çavê jiyanê bi saxî te. Lê lê axir tu mirî.